هێزن ئالیگرن حکوومەتە یەکگرتیە لیبیا کو پشتگیریە نەتەوەین یەکگرتی وەردەگرن بەردەوامن دە شەرێ دژی چەکدارین دەوڵەتە ئیسلامی داعشتە لە باژارێ سرتێ قەراغا دەریایê وان hin şûnên stratêjî kontrolkirine lê ji roja înê ve çi pêşketin qezenc nekirine. Êrişa ji bo rizgarkirina Sirtê li Bakurê Welêt di meha Gulanê de dest pê kir lê berxwedana çekdaran pêşketinên hêzên girêdayî hikûmeta yekgirtî giran kirin. Bajarê Sirt yek ji cihên herî girîngên çekdarên Daişe li derveyî Sûriye û Iraqê. Wan sala borî destdane ser bajêr ku tevliheviya Lîbya ji bo xwe wekû keysekê dîtin da cihekî ji şûna lingê xwe re bibînin li welatê dewlemend bi niftê. Salih Demîcer, Dengê Amerîka.